Ke fedayê meseleke xwe bêjin. Go hebû tu nebû rehmet dê û bavê me hazir û guhdêra bû. Mezinê me xweda bû ê filah hese bû. Û sê birayê hev bûn. Û vêca her sê birayê hev sêwî bûn diya wan nebû bavê wan nebû. Û vêca feqîr bûn go rokê her sê bira lev gihane hev. Go kam rabine mê birayê min go mêj xwe re çine îş halo çênabî. Û vêca her sêka ewka xwe danî. Her sêka qewlê xwe kir ku mê herkê bi rêkê de çi. Û vêca pêşî pişt kirin birayê mezin çû. Ku birayê mezin bi rêkê de çû, çû ku herê îş xwe re. Wê çû ber sebebê. Û vêca çû giha bi rê de çû heta êvarî êvarî giha cehtarîkî. Hat û filan kes gotî çikî tê bi ku biçê bê êvara ha. Wala bira ez ê ji xwe re çime dinyayê ez ê çim ber sebebê. Ez ê çim ber gotê çê ku dê çê got wala hema ez ê çim devera gozerim heta Xwedê nesîb û qismetê min bike. Ê got bira ka tê çi êşî ke çi êş te dibê? Got wala hema çi êşe bê zê kim. Got çi êşe bê zê kim got dî got dena xwe were bide pey min em ê çine mala me. Were vir de wir de sohbeta xwe kirin. Got dî got bira de ka bêje got şirtê min hene. Got şirtê min pêk bênê got li ba min şixul e. Heke tu ji bo îş hatibe got wala ji bo îş tê. Got rabû ser xwe got bira got ha got ha ev got kereke min heye tajîke min heye. Got du gayê min hene. Got sibeha tê rabê ser xwe. Got tê gayê min tê lûla sewê bi xula sewê bi tê derxê tê derxê. Û û tê kerê eyn tê kerê jî berdê werqîlê xwe ser rijtênê û vir de wir de axir tê wika xwe kê tê dê pey dewarê xwe tajî kem heye. Ew tajî wê dê pêşiya ta li ku dê mexel tê wê dê ajwê. Got temam. Û govêca ga heta êvarî êvarî jî tê gerihê. Barek darê goçûka ser zirqlê ser zirq neqî û baran nehatî tê ji min re ênî. Ê got temam. Û meyzêne got êvarî wextê got hatî kî jî xeyîdî bê em ê pirçe goşt pişta sê kin em ê kuştin vê avêjne avê. Ê got temam. Ê got bira şertê min ev in ti qîma xwe tênê têkê ti qîma xwe nayênê oxira te xê. Ê got temam avê got wela ji bo sebebê ji xwe re. Wela qula to bê vederxê. Wê derxê derve. Û mêrkê got rabû devê dêrî vederand û kerê xwe berda werqîl û tiştê xwe ji dandin da pey dewarê xwe û taziyê da pêşiyayî. Taziyê da pêşiyayî got çûn û çûn çûn dêlim ez ê di nîvê wê tehta kiraxî lê da serê neqebê got tajî me xelte. Ê mêcan tehtek awa tehta bênderê. Mêcan tehtek hişk û hola ya îlahî ya Rebî û merab û mêrik jî wilo gotiya patroneyî. Axê got wilo gotiya ez ê çilo kim. Got ma sekinî heta hezrê du saeta li ber wê tajê ma sekinî kir û nekir nerabû. Got Xwedê dêmekî ew kayê ev. Û mêrkê got geriha geriha ba ne çêle ye sirma ye baran tê ber tê wê barekdarê ziwa ji ku bînî û çûka ser zelx nekirî. Rike gewr rabû ser xwe. Dîsa heywanê xwe berda hat. Êvarî hate devê dêrî şû heywanê mawê çilo çê serê xênî û dibire ber dê ewkê. Û devê dêrî bi hewand hewkê xwe. Kerê xwe hewand û dewarê xwe hewand û rabû mêrik hat. Û ew yûlê madeya ditirsihê kayê çilokê. Got mêrik hat got got filan kes got ha got te çi kir? Ê got bira welah tiştek nekir. Çilo te nekir? Ê got ne ta tiştê got te ji min re gotî. Ha qulika halê me çilo kesek nekirî baran lê nehatî ziwa min nedît. Ê got na xwe tu dibê çi? Ma qey tu xeyîtiye got a welah ez xeyîtî. Got rabû ser xwe mêrikê gor kuşt. Got kurik kuşt. Kurik piştî got kuşt sibehî mêrik rabû ser xwe dîsa dewam kir çû cehdê xwe. Eynî birayê wî navê jî hat bi wê riya birayê xwe de hat. Nizanî got riya birayê wî ya yanî 13 herkê bi rêkê de diçe. Got vê ew jî bi wê rê de hat eynî dîsa giha wî cehtarî. Giha wî cehtarî ew jî nizanî got birayê wî ya. Dîsa eynî bi wî şiklî got tê çikê vir de bi xêratin danê got wela ji xwe re dinya diçim diçime ber sebebê. Filan diya min bavê min nînin feqîr ji xwe re mêçim. Got de were were birayê min wextê got tu îş dikerê got were ba min îş heye. Çik xwe bû. Got vêca êvarî eynî dîsa bi wî şiklê birayê wî vî însanî wilo jê re got. Jê re got. Got kurik got temam. Bê çawa bi wî şiklê got ji wî re gotî eynî serê şeveqê rabû dîsa bi wî şiklê çû ew tajî. Dîsa çi di wê tehtê de meqest. Ya îlahî ya Rebî. Ew xwe erdê li wir e û tajî li vir di mexelê û dikê nake nerast. Mêrik me heta êvarî kir û nekir ber wê tajî xist nerazin. Ax heywanê xwe hewand û hatin dirû mêrik jî êvarî hat got xewre bira got me te te çi kir te îşê xwe kir got na wala bi Xwedê min nekir. Çilo te nekir? Ha got tiştê ku te ji min re gotî ne ew şert me pêk neanî. Tajî çû di nîvê tehtekê de mexel û ev direk erdê bû. Min dikir û nedikir min dewarê xwe girê dida tajî diha dûr de mexel nedî dewar herê. Ê got tu dibê çi naxwe? Te me tixê goyî ji wa ew tixê dî. Kora ew jî kuşt. Ew jî kuşt. Roja dî heke ya didiwa ma birayê we çîçik. Fedayî weke teyb çik. Kora bû ew hat. Hat tafîqê Xwedê eynî te wê rê de hat û hat û hat te gihawî insan. Ew jî cuhtê xwe ve tê eynî şertê birayê xwe û ew jî bê wala ji bo ji sebebê ji xwe çime kir. Eynî tê wa şertê ku ji her du bira re gotî ji wî kurkê re dibêjî. Kurek bê tema. Hema ew bira jî diçin mesela. Diçin ew pêjin ji wa tê xwe divegirin ne telefon ne cewab Hîç ew ka birayê xwe nadin. Nizanê bi ku de çûn heya yekî ji wa jev nîne. Ew kurik diçe. Yê biçûk diçe kurkê biçûkê bi aqil e. Efendiye. Her tika jî bêtir bîra dinyayê. Ey wa tajiyê xwe wa hey ewkê xwe çû. Eynî dîse çû li wê dî ew tajî dîse di wê tehtê de meqelt. Ya îlahî ya Rabbî. Kir û nekir dewarê xwe girêda tina çare nebû. Wara wê diga got kurik got wey wey. Wellahî billahî tellahî got heye nîne got elaca her du birayê min got ji destê te ye. Saniye bê taşiyê. Got rabû ser xwe kurik fêhm kir. Kurik fêhm kir got her du birayê wî vî însanî bê tajiyê telef kirin. Got rabû ser xwe kevirek qehpê tajiyê da tajî li wir kuşt. Û pelişî wa halet û wa nîr û embûrê berê ku cehd kirin. Ew jî yani gereha negera yanî barek dar nedît ê ziwa wê ji ku bînê bar hende hatiye zerqa çûka zerq kiriye wê çikê rabû ew jî mişkan xiste barek dar û li barê xwe bar kir û her du gayê wî axir berdan hate malê. Hate malê kurik hîç me'dê xwe nekir got hat Got mexrebkî patronê hat. Got kuro got ha got te çi kirî îro? Got ma zê çikim bira. Got tiştê got te ji min re gotî eynî min weke te kir. Got ez çim tajiya ê got tu ka te çi kir vêga ka tajî got welah tajiya te kuşt. Kuro te çilo kuşt got welah kuşt. Ka dewarê te ê got wextê got hat jî hate ew kêma wê çilo Xulas ew ê ve wê dewarakê xwe û hêdîka hat her du gayê wî gurandin. Temam. Her du gayê wî gurandin û hê ser jî pelişî wa ew ka jî barek darê xwe çêkir û hat. Te gwêdî siwal jê kir got ka gayê te tawkê xwe got na wela got ez ê çilo kim. Çawa hewên got hineka wilo kiriya wilan. Got ka gayê ew kê te çi kir got min kuştin her du gayê te ji wan gurandina. Û ka haletê te tiştê te got welam ew jî mane te got barek darê ziwabêne. Te got barek darê ziwabêne bi xwedîm ew jî mişkan barek dar çi kir hewa wê dîm daniyê bare bi şotê ji Komê kê kese barî qeta. Kese barî qeta. Gumdî gotiye got vêce tu dibê çi qeyt xeydê got na wallah ez nexeydî. Yê got bixeydi tu bixeyde. Ez çima zê xeydim. Hema kurek fêhm dikê got elaca her du birayê wî destê vî însaniya. Her du birayê wî duya rê de hatine. Wala rabû mêrkê got kete tirsa xwe de kezebê wî qetan got zê çilo çêkim. Xwedê tajî çû û halet û tiştê min jî çûn. Gayê min jî guran de zê kute çû. Got kurekî wî heye. Mîzayî mesela. Tê go go gotî go kuro go rabe ser xwe yê kurtî be derve. Êringî lewa bo tuwalet û tişt nebûn. Birine serê we xaniya. Got bire serê xênî wextê ku kurik dirûnişt mesela got raşte terziyekî şûjinek pê re ya û dûrê kurik dida kir. Kurik tirsa hebû qîjqîjayî. Got bû qîjqîja kurik got wî li hundir dengê xwe kir got filan got navî Huseyîn e. Huseyîn got çima kurik digirî got ma ez ku zanim heyra bi Xwedê wekîla ez ku nakim aha zîva me li ber min bêcemê wî jê kiriye got ez ku nakim mîza xwe nakî. Ana mêrik ditirsihê ke zebayê qeta. Gora jî gulbin heyî dîwarî xe dibjê qira. Di şeqa me li bin xêx. Wextê got di şeqamelê xwe got wî nake ra şeqamek lê da kir got serî wî li dîwêr ket kurik di cih de mir. Got hate hindiro. Hate hindiro got kurik hanê û ka kurik got qey ne te got bikuje. Wallah min kurê te kuşt. Kuro lawe te çi kuşt got te got. Ê got tu bê tu qey tu dixey ma dixey got na wala naxey. Ez jî xey. Wala rabû ser xwe got mêrik fêhm kir. Mêrik fêhm kir ku rasihan cihê wî sefkê kirin û pîreka xwe jê dindirûne. Kurik jî taqîbê da dikî. Na razî. Ji mêrik werkirî razî li sêvî kurkî nabê. Îdara me nabê bi xwedê kur kuşt. Na ne'la şeytan. Ku vêca rabû ser xwe çû gayê xwe me eyar kirin goştê xwe anî hûr kir û rabû şîve goştê xwe çêkirin. Şîve goşt çêkirin rojeke ku tu jê zanê ji xwe re çêkirin pa goştê da yê gaya û yê wî goştê xweş govêca çêkirin got çêkirin got rabû ser xwe got filan kir got Husên got ha got hera keçeke min wal wal binê li binê gund de wî biroşt jî goşt kir hey goştê qerc qerçê xweş Roşek dagirtê got ku hera keça min wî li binê gunda bê biroşa goşt bidiyê de. Bidiyê de bê bavê te ji te rişiyandiye. Silav te kino bavê te ji te rişiyandiye. Hüseyinê got gotê bin çawa silav bin. Got meydê got tu bibê tu bibetilê baran te werê tu aciz bê meydê tu werê me'dê xwe bikî kî ji me ji bixêdê me bikuj. Got tamam. Got rabû ji qîma dilê xwe re vî însanî kete biroşek goşt keça xwe re dagirt û paxweş demî min lê kir got hera. Kurikî çû binya xênî kete ser wî goştî. Yê got dilê wî çi wê da? Xwar têr xwar, gezek ji vir yek jor xwar û yê dîtir yê got kûçika xwar yê got li nav zibil dan raşte wa hestiyê rût û li nav zibil da pê mirês û çepel xiste beroşê devê beroşa xwe girt û çû. Çû li derî da got keçikê got were hindir û çû got filan kesê got ha got keça filan kesî got a. Ku xêr e, ku olan zan me bavê te bi goşt rişyanî bi terî goştî bidîne. Hala hala keçikê devê biroşa xwe vekir ku heme hestîne û zibilin û toze ku ev çi ye kuro? Ê ku maya min çi ye? Bavê te û diya te ji te rişyane. Ez mêvanê wa me. Îro heftî kezî mala wa me ku bejê roj mir sala xwe dane ez hatim. Maya min çi ye? Got rabû keçikê ew hestî hemil lev dane hev dîsa. Û biroşayê devê girt ku hera ku goştê bavê min serê bavê min xwe ku hera havî ku bê biroşê şa berdeyne. Ê ku qît qîma xwe nayêne ku nikarim bim bavê te wê min re xeydê bê çima te biriya. Ku keçikê ku ez te re dibêjim hera bibe. Bê te ji ku aniye biwir. Ku rabû raşte hestî kîşwayê goşt ku li te pê sîngayê da keçik li wir firqitî. Kurik hate malê. Kurik hate malê hema ew pîreka xwe rûniştina û dihistêne her bi çava digirî. Got dade vî dêrî wextê got çav lê kirin got Husên tu bi xêr hatî ka. Got çilo kuro got tiştek negot. Got çi min dayê de got wî goştê got te bi destê xwe dagirtî. Temîz, paqij. Te dagirtî got ez çû min dayê got beroş vekir got goştê bavê min serê bavê min bixwe. Ev goşt min reşiyane. Her goştê bîtiyê de. Ê got min got Xwedê got ez bênim tê xeydê. Wî goştê spehî ez bênim vêca tê xeydê. Got Xwedê xwe ne qayil kir û xeber got ne te û min raşte hestî kir te pêsîngehê da got min ew jî kuşt. Got çilo te kuşt? Got li Xwedê min kuşt. Ê tê xeydî me ne got min kuşt. Ê got ma tu xeydê got na wela ez ne xeydî me. Çima? Ew bi xwe hey zanê çi dikê. Heyfa her du birayê xwe dihilênê. Zanê ku elaca her du bira ku ew bira çûn hew lê vegerihan, zanîbû di vê riyê de telef bûne. Wala rabû ser xwe wê şevê axir raza. Razihan. Wê dî kurik narazî. Kurik taqîbê va dikê. Xwe jî dikevine nav cihê xwe de. Bêje pîreka xwe dibe her mes ji xwe îşe bû şev. Ji xwe hebû sibe dereng e. Bêje bê tifaqa Xwedê sibehî rabe ser xwe. Sibehî rabe. Bê çi tiştekî mey paqij û temîzî di hundir de heye bixe sebetê. Zêrê me tiştê me bê çî mey temîz heye. Baba ba çara me hîne. Xwedê ev kurik me bixe nav de. Em ê raj li seba em ê bixe sebetê em ê raj li sebeta xwe. Şev got ew raziha em ê ji xwe dinyayê biçin. Û jinik dibê temam. Tu dinyayê vê kilîkê kifka got hatim. Ez ê peşka bi me jî nayêne. Em şera jî dibêjin kes nayêne. de jî nû ke. Wala te ne.